Xwe îro rastî min xwest dema ku behsa mijara xwînê tê kirin beşê telasîmya yê heyva sor a kurd tê bîra mirov ku li vê derê cihê herî zêde yê ku pêwîstiya wan bi xwînê heye nexweşên telasîmyayê ne. Ji bo vê yekê jî min xwest ez berê xwe bidim vê nexweşxaneyê ez bizanibim rewş li vê derê çawa ye. Ji xwe te jî behsa gelek mijaran kir. Te got îro dema ku yek qezayek pêr çêdibe an jî em bêjin Pirsgirêkek wî derûnî hebe, ger pêwîstiya wî bi xwînê hebe, îro em carin caran taybet xwîna O selbî an jî O îcabî em nabînin. Heta anha jî ji xwe em giş dizanin ku li Rojavayê Kurdistanê bengek xwînê tune ye ku dema pêwîstiyê mirovekî bi xwînê hebe here berê xwe bide wê derê rastî veya jî zehmetiyek e ku li pêşiya nexweşan çêdike. Her wiha li pêşiya nexweşxaneyên herêmê jî çêdike ku îro cihek tune ye ku tu here berê xwe bide wê derê û tu xwînê werîne rastî jî veya em bêjin jiyana mirovan dixe xeteriyekê de taybet me di demê dawiyê de jî dît bangawaziya heyva sor a kurd taybet beşê telasîmyayê pir bi xwînê heye ji bo wan gelek kampanî jî hatin destpêkirin tevî wilo jî hîna jî pêwîstî heye ji ber ku hejmara nexweşan li vê derê zêde bûye gelek kes pêwîstiya wan bi xwînê hene taybet weke em destpêkê jî da xuyakirin xwîna O selbî û O îcabî ev e ya xwîneke gelekî kêm li herêmê. Car caran em dibînin pêwîstiya wê pê heye. Ji xwe aniha jî li gel min birêz Ehmed Dalînî weke em bêjin berpirsê mexberî an jî kesê ku beşê telasîmya û hevalê zarokan e di nava vê nexweşxaneyê de kerem bike vê derê birêz. Ji xwe rastî dema ku behsa xwînê tê kirin nexweşxaneya telasîmya taybet beşê heyva sor a kurd tê bîra mirov. Me jî xwest wek Rojava TV îro em berê xwe bidin vê derê, me dît jî gelek caran we bengawazî dikir ji bo mijara xwînê. Ez dixwazim tu min bêhtir bide xuyakirin. Çiqas îro wekî beşê telasimiya pêwîstiya we bi xwînê heye? Ser çava hatin ehle û sehla. Bi rastî yanî talasîmya ew bilasas nexweşiya xwînê ye, nexweşîke wîrasî di xwînê de ye. Nexweşiyê talasîmya pêwîstiya wî bi xwînê heye her du heftî sê heftî kîsek. Her du heftî sê heftî kêm ji wan dibîn mehekê. Her du heftî jiyana wilo ya ji şeş mehî heta dawiya jiyana wilo ya. Ji ber wilo jî ana 450 nexweş cem me ne. Pêwîstiya xwînê heye. Ji hemû herêma cem me ne taban li Hesekê, ji Dirbêsiyê, ji Girkê Legê, ji Dêrikê, Til Hemîsê, Holê, Til Koçer, hinek gundewarê Dêrê jî hinek jê têne vê dê. Textorê pisporê xwînê cem hene li wan mêzên û xwîna xwe ji distênin. Li vê dê bi rastî yanî bi nebûna benga xwînê li bajar gelek astengiyan dibînin. Heme di riya banga de li ser Facebookê, li Whats hinek jimarê ê muteber'a cem hene em bi war diştexilin heta gotên. Ê ne her tim meselen ew kesê muteber'e jî yanî zerfî musaedetkê wê kêlîkê werê. Yanî hinek hene şuxlê wa heye, karê wa heye, dikanê wa hene, hinek hene karê wa ne li dervî bajêr a. Ji ber wilo gelek astangî çêdibin. Mesela zimra te anî ziman meselen ha o îcabî nego heye bes nexweş jî pir in. Li gor wê meselen li gor wê nexweş jî pir in. Teqrîben yanî serê 50% ji nexweşê me o îcabî ne. Ji ber wilo kêmanî tê de çêdibê. Birêz xwe te behs kir te got nexweşê telasîmya yê ku pêwîstiyan bi xwînê heye ji hemû deverên Rojavayê Kurdistan berê xwe didina bajarê Qamişlo. Wekî em bêjin beşê telasîmya di demê bê de taybet heyva sor a Kurd ti plansazî li pêşiya we hene ji bo ku hûn van zehmetiyan ser milê wan nexweşan kêm bikin beşekî li wê derê vekin yan na? Ana ev navendaya yekem li di parêzgeha Hesekê de Rojavayê Kurdistanê de ya yekem ev e yanî ji vê pê ve nîne navenda talasîmya yanî ne li Dêrê jî û ne li Reqayê jî tune bû yanî dihatine cem me. Heta niha jî ne gundewarê Dêrê neqeba Hesekê û Dêrê de jî tên. Xwedê bawer nakim projeya Heyva Sor ji ber Heyva Sor barê wê giran e yanî ev nexweşxane bi xwe bi zorê bi rê ve dibe yanî ew munezemat û ewna yanî giş teqrîben berê xwe dane Şamê Heyva Sor yanî barekî giran ser milê wê heta ku vê nexweşxaneyê bi rê ve dibe. Bawer nakim ew îmkanî hebe ku beşine talasîmya li cih nedî vekî. Birêz xwe te behsa mijara xwînê kir gelek caran jî em jî behs dikin. Wekî em bêjin di demê bê de ji bo vekirina bengekê taybet ji aliyê heyva sor a kurd ve wê tiştekî wisa ser rûyê erdê were kirin yan na? Wallah bawer nakim projeya Heyva Sor nû bingeke xwînê vekî. Ez ê belkî ev tabiê Wezareta Tenduristiyê yanî bêhtir berê ya hikûmetê çaxê rejîmê tabiê Wezareta Dîfa bû ya bergiriyê bû. Bes ana tabiê Wezareta Dîfa a. Yanî li Şamê li parêzgehê dî hemka tabiê Wezareta Dîfa a. Bawer nakim bajarek di Sûrî de hebe weke Qamişlo bi bi wa yanî niştegiyê xwe ve û xelkê xwe ve bi wê jimarê û bê beng bê. Tune yanî bajar li Qamişlo weke Qamişlo li Sûrî tune ya. A weke te anî ziman mesela tunebûna benga xwînê ew astengiya çê dike gelkî. Tiştekî dî jî heta ana xwîn tê kişandin jî li nexweşxana, li iyadata, li mexabra, belkî derûna hinek li malê tê kişandin mumeridek wê ji yekî bikişêne bidê çigê çê dibê yanî ji ber kîsê xwînê vala hene. Beng tune kîsê xwînê vala li sûkê hene. Ew bi xwe xeter tê de heye. Yanî her yekî bi awakî dikişêne, her yekî tehlîla çê dike, hineka çê nake. Ji ber berê jî me anî ziman, yanî xwîn ne weke benzînekê tê ji siyarekê bixê siyarekê, ne a. Ew xwîn diva bê saxlem bê, diva bê nexweşî cem wî kesê ku xwînê bidê nebin de gelek weke têst hene û gelek tehlîl hene li ser çê dibin. Tu jî weke kesekî em bêjin mexberî li herêmê ji xwe gelek ez bawer im em bêjin ev tişta hese de derbas bûne. Şîreta te ji bo wan kesan çi ye û kesê ku te got wek mazotê vala dikin ji seyarekê yan seyarekê ji ber pirsgirêka xwînê jî heye car caran cersûm hene ku careke din ev xwîna ku tê kişandin jiyana kesekî din jî dixe xeterê de ji bo wan hişyariya te çi ye? Bi Xwedê heta benga xwînê çênebê ev problem hel nabe yanî. Ev astengî hel nabin, ev pirsgirêk çareser nabin. Divabê bengeke xwînê hebe, wextê benga xwînê çêbû, di wî çaxî de kîsê vala ji sûkê bên kişandin. Yanî qedexe bin, kîsê vala ê xwînê li sûkê firotina divabê qedexe bê. Li vê dê wê ew pirsgirêk hel bibê, her kes nikare ji cem xwe ve xwînê bikişêne. Divabê xwîn Di bin siya sazîkê de navê benga xwînê bê, di bin siya wê saziyê derkeve ew sazî tenê di bajêr bes a xwîna li nexweşxaniyê tabeyt li li ya mal ya dî ya dî giş ji wê saziyê xwîna xwe bênin xwîneke bêhna fera tehlîl bûya bêhna fera têst çêkirina xwîneke paqij saxlem amin yanî xwîneke amin nexweş ji heqî ye bistênê ev na di riya benga xwînê re tê. Birêz di dawiyê de peyamê te, daxwazê te ji bo gelê herêmê çi ne? Ji bo ku ew jî werin berê xwe bidin heyva sora Kurd, taybet beşê telasîmyayê, ji bo ku alîkariya xwînê bidin, ji bo ku hûn bikaribin parastina jiyana van kes û nexweşên telasîmyayê bikin. Bi rastî li vê dê du bengê em hene. Bengek jê li Wezareta Tenduristiyê gi hebkî bilezênin bengeke xwînê çêkin ev astengî xilas bin. Li gor agahiyên vê vê dawiyê ez vê belkî hewldan hene. Cihê spasiyê eno bengeke xwînê vekin. Ya di dua, ya dua benga me li miletê me ye. Eno werin xwînê bidin. Gava mirovekî li vê nexweşxanê bê li xeyrî vê nexweşxanê. Bes ev nabe bi îtîbar dermanê wa xwîn e yanî ew bêhtir pêwîst in. A berê xwe bidina nexweşxanayekî ku meselen xwîn jê lazim bû destê xwe dirêj kin bidinê. Ji ber xwîn yanî ti dikanê xwînê nînin em herin bikirin. Yanî niha meselen dermanek ji min lazim bê, cir'ek bê, cîhazek bê, tiştek bê ez ê herim sûkê ez deynekî bikirim, ez Çilo bikim ez ê bikirim. Ema xwîn tune ye ku tu bikirê jî yanî bi çiqasî bê xwîn nîne tu bikirê. Ji ber wilo yanî îro min xwîn da zarokekî sibe belkî zarokan bi mihtacî xwînê belkî diyan bê belkî malbatê me hemika bi mihtacî xwînê bê em nizanin yanî sed weke gotî qeza hene û sed nexweşî hene. Ji ber wilo ez dibînim erke li ser milê civakê ku alî hev bikê xwînê bidê hev. Bêtir zimra xwînê ya ku li vê derê pêwîst çi ye? Walla bêhtir nexweşê me o îcabî ne. Bêhtir o îcabî ne. Teban hemû grûpê xwînê hene bes bêhtir o îcabî ye.